Kiryarên nedostane beramber gelê Kurdistanê ji hêla Serokwezîrê Iraqa Federal Nûrîl Malikî ve bû cihê hêrs û diltengiya Kurdistaniyên nişteciyên Swêdê. Hevkariya hêzên siyasî yên Kurd û Kurdistanî li Swêdê ku ji 27 partiyan pêk tê, daxuyaniyek belav kirin. Hevkariya hêzên siyasî yê Kurd û Kurdistanî ku nûnerayetiya 27 partiyên siyasî herçî beşê Kurdistanê dike, di derbarê kêşeya ku niha derketiye li Kerkûk û deverê din kombûnek pêk anî û di encama vê kombûnê de me daxuyaniyek derxist belav kir. Em weke ku di daxuyaniya me de jî diyar dibe, em bi hemû hêza xwe ve piştgirê pêşmergeyên Kurdistanê ne û em daxwaza me ew e ku kêşeyên ku niha derketine bi diyalogê û bi tedbîrên siyasî werin çareserkirin. Helwesta êrîşkirina Kurdistanê em şermezar dikin û ev helwest helwesta ku Serokê Hikûmeta Iraqê dixwaze kêşeyên ku derketine bi riyê ne bi riyên siyasî lê bi leşkerî çareser bike. Mafê Pêşmergeyê Kurdistanê ye ku hem li gorî qanûna bingehîn ya Iraqa Federal, hem li gorî qanûna Kurdistanê, hem jî li gor peymanên di navbera Hikûmeta Kurdistanê û navbera Hikûmeta Iraqê de û li gor madda 140 ku Pêşmergeyê Kurdistanê axa Kurdistanê biparêze, destkeftiyên netewî biparêze, tecrûbeya Demokrasiya Kurdistanê biparêze, jiyan û malê hemû Kurdistaniyan, hemû hevwelatiyan biparêze. Lê mixabin vê êrîşê jî da nîşandan ku rêz li mafê miletê Kurd ji aliyê Serokê Hikûmeta Iraqa Federal ve, rêz li mafê miletê Kurd û rêz li mafê miletên din, gelên din yê Iraqê nehatiye girtin û dixwaze kêşeyê siyasî bi rê leşkerî çareser bike. Em bi xwe wek hevkariya hêzên siyasî yê Kurd û Kurdistanî naxwazin ku xwînek were rijandin, naxwazin ne xwîna Kurd ne jî xwîna hevwelatiyê din were rijandin yên Iraqê. Em daxwaz dikin ku ew kêşeyên derketine bi riyên siyasî, bi diyalogê û birayana werin çareserkirin. Ji ber ku tu pirsên siyasî bi hêza leşkerî nayê çareserkirin. Hem li Kurdistanê, hem li Başûrê Kurdistanê, hem jî li seranserê cîhanê wisa ye. Em wek hevkariya hêzên siyasî yê her çar beşê Kurdistanê û wek Kurdên Swêdê bi hemû hêz û qeweta xwe ve piştgirê pêşmergeyên Kurdistanê ne. Di şeveke piştgiriyê de ji bo Rojavayê Kurdistanê ku gelek hunermend amade bûn, hunermendan piştgiriya xwe ji Serokatiya Herêma Kurdistanê re, ji yekdengiya Kurdan re beramber hereşeyên ku ji dorûberê dên diyar kirin. لە ڕاستیدا هەر لە سەرەتاوە نوری مالکی دەستوری پێشێل کردووە، بۆ نموونە مادەی 140 کە هیچ وەخت جێبەجێ نەبووە و وەکو هیوایکی کوردان ماوەتەوە، نەکەوە جێبەجێ نەبووە، شتێکی تر غەیر دەستوری سپای دجلە کە سپای خۆیەتی، سپای ئێراق نییە، پێکی هێناوە بە شێوەیەکی غەیر قانونی و نادەستوری هێناویەتی بۆ ئەو ناوچە. من داوا لە هەموو کورد دەکەم کە پشتگری حکوومەت کەن بۆ ئەو مەسەلە. لە ڕاستیدا ئەوە دەستدرێژی کە بۆ مافی کوردان، دەستدرێژی کە بۆ خاکی هەرێمی کوردستان، کێشەی کەرکوک و ناوچە دابڕێنراوەکان کێشەی هەمووی میللەتی کوردە، کێشەیەکی نەتەوەیە و هیوادارم ئەو کێشە لە ڕێگەی ئاشتیەوە چارەسەر بێت. کورد شەڕخواز نییە، بەڵام ئەگەر پێویستکا کوردیش هێزی خۆی هەیە، حکوومەتی خۆی هەیە، ئەتوانێ لە خۆی دفاع کات و خۆی بپارێزێت. مالکی لە ڕاستیدا من ئەتوانم بڵێم شەرعیەتی خۆی لە دەست داوە، هیوادارم ئەو بەڕێزانەی کە پارلمانی ئێراقان بتوان لەوێ باسی لێ بکەن و ئەوەی کە مالکی شەرعیەتی بۆ ملەتی کورد نەماوە لە ڕاستیدا لەبەرەوەی پێشیلکاری دەستورەکات کاتێ خۆی پێویستی پێ ئەوێ باس لەوەکە کە کورد پێشیلکاری دەستورەکە یا باس لەو چەکاناکە کە کەوتووەتە دەستی کورد نەیان داوە بە حکوومەتی مەرکەزی نزیک سەد و وردەی تەیارە کەس لە زەمانی شەڕی ئێران و عێراقا سەدام داویە بە ئێران هیچ کاتێ باسی ئەوە ناکات لەبەرەوەی لەژێر کاریگەری ئەوانایە و بە بە قەوڵی هینە بە سازی ئەوان ئەڕەقسێ. من داوا لە میللەتی کورد دەکەم کە وشیار بن و داوا لە لایەنەکانی باشوور ئەکەم کە یەکگرتوو بن لە بەرانبەر ئەو سیاسەتە دژی دەستووری و دژە مرۆڤیانەی مالکیە. سەرکەوتن بۆ میللەتی کورد دەبێ ئەگەر ئێمە یەکگرتووی خۆمان بپارێزین. ئێمە وەکو وەکو هەم وەکو وەکو هونەرمەند هەم وەکو ئینسان وەکو رەوشەنبیر دژی ئەو سوبایەی عێراق دژی وا دسەکنن. Hêvîdar in Kurdî Başûr Kurdî Başûr zor hişyarî wê meselê bin. Ew pêşmergeyê me yê qehreman jî ew cihê xwe girtîn li li pêş li pêş li pêş dijminî dijminî xwe cihê xwe bigirin û li cihê xwe jî bernedin. Cihê xwe bernedin. Yê me em bi xwe jî amade ne. Her wextî eger îşaret li serok hat an li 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 Kurdistan îşaretekê hat em hemî jî amade ne bo bo piştgirtiya şoreşa me û pêşmergê me em ku em Kurdistana xwe Kurdistana Başûr em muhafize bikin hêvîdar im ku her wextî serkeftî bine. Heqîqeten hêrişî hêzî Dicle tenya bi hêzî Dicle min nabînim yanî ewe hêrişî erebî şêwenîst e bo ser Kurdistan û ewan hîç wext lo bawra nîn ke îcaze ben Kurd yek bigirê Kurd li ben pay xwe yo bêsê و hest bo îstixlale bika wa qerar bûge Min wek kesê wa kar huneriyeke min najim hunermendin welê kesê wek kar huneriyeke heqîqet wa biryagir min qebûl e wa eger zemanekîş lazim bê min jî li sefêka ewêsim ka لەگەڵ لە سەفێکا ئەوێسم کە کوردستان ڕزگار بکا و تا ئەو هەر بۆ ئەوەیش ئێمە کارمان کرد بۆیش گەورە بووین و خۆیشم بە یەکێ لەوان دەزانم هەر کاتێکیش پێویست بێ بە هەر ئەسڵەحێک بێ بە ئەسڵەحەی هونەری بێ بە شێوەگەل تر بێ من حازرم بۆ ئازادی ئەم وڵاتە کارکەم و نەیڵین کوردستان نە تووشی عەرەب فارس و تورکیچ بێت چونی من فرەمان خواردوە دەسەمانەوە حقیقەتەن فرە زوڵم و ژێردەست بووین ئەم ژێردەستیە بەسە ئیتر من ناژم من دوشمنی تەک هیچ گەلێکا ناکەم و بە دوشمنی چیان نازانم وەلی بە داگیرکەریان دەزانم داگیرکەر ئەشێ لە کوردستان بڕێتە دەرەوە ئەمە وڵاتی من ئەمە ماڵ منە و ئیجازە نام خەڵکی غەریبەی تیابێ. Serokwezîrê Iraqê hewl dide ku dostaniya di navbera Kurdan û pêkhatên din yên Iraqa Federal de têk bide, kompanyayên navnetewî ku hevkariyê bi Herêma Kurdistanê re dikin bitirsîne, di bin bihaneyên cûrecûr de madeyên destûrî li paş dixe û rêza destûra Iraqê nagre. Û di vê dema dawîn de hêzeke leşgerî bi navê Hêzên Dicle bê biryara Perlemana Iraqê amade kiriye û di navçeyên ku ji Kurdistanê hatine birîn de cêbicê kirine û di dezgehên ragihandinê de daxuyaniyên nedostane belav dike. Alltså jag tycker att regeringen i Bagdad, Maliki regeringen borde acceptera. Berî her tiştî Erkê hikûmeta Malikî ye ku rêza peyman û girêbestan bigire, rêza wî destûrê ku piraniya hemwelatiyên Iraqê dengê xwe danê û madeyên destûrî cîbicê bike. Navçeyên ku ji Kurdistanê hatine birîn divê vegerine ser Kurdistanê, ne ji ber ku neft li wir heye, lê ji ber ku Bi darê zorê ji Kurdan hatiye standin û ji Kurdistanê hatiye birîn. Kurd hatine derxistin û Ereb li cihê wan hatine bicîkirin. Dîrok wisa dibêje, belgeh wisa dibêjin. Bi rastî bi min seyr tê gava ku Başûrê Kurdistanê bi asayîşa xwe û pêşketina xwe ya aborî û siyasî gavên mezin davêje, li cihê ku Bexda temaşeyî Kurdistanê bike û li gor wê xizmetguzariyan ji gelê xwe re pêşkêş bike, ew tê ku wê seqemgîriyê têk bide. Ez dilşa me ku Kurdên Başûr yekhelwêst in û yekdeng in di pirsa netewî de û her wiha Kurdên beşên din yên Kurdistanê li pişta helwesta gelê xwe ne û li pişta mafê rewa yên gelê Kurd in. Ez dawayê li hikûmeta Swêdê dikim û di riya wan re li Yekîtiya Ewropa jî dikim ku helwesteke tund û zelal dijî Malikî nîşan bidin û diyar bikin ku arîşe dikarin tenê Bi riya gotûbêjê çareser bibin. Serokatiya Herêma Kurdistanê hêzên pêşmergeyên şandine deverên ku ji Kurdistanê hatibûne birîn ji bo bergiriyê li destkeftên Kurdistaniyan û parastina jiyan û paşeroja wan bike. Ewa ku bû cihê dilxweşiya gelek dezgeh û hêzên siyasî yên Kurdistanî li seranserî Kurdistanê û li derveyî welêt. ئێمە بە نسبەت وەکو یەکێک لە ئاوارەکانی ئاوارەکانی سویدین کە ئێمە چەند ساڵە هەر ئاوارە بووین و ئێستەیش بۆ مەسەلەی کەرکک ئێمە هاوبەشی برا پێشمەرگەکانمانەکەین و پشتیوانی لەکەین نەک ئێمە لە سوید هەموو ئەو ئەوانەی لە ئاوارەن و دەربەدەرن هەموو بۆ خاکی خۆمان وەک وتەکانی جەنابی سەرۆک کە فەرمووی. ئێمە شەڕکەر نین شەڕ نافرۆشین، بەڵام پشتگیری لە نیشتمانمان ئەکەین، لە برا پێشمەرگەکانمان ئەکەین، هەموو کاتێک لە هەر شوێنێ بین، لە هەر وڵاتێ بین، ئێمە بە خوێن، بە کوڕ، بە هەموو بە هەموو شێوەیەک ئێمە نەک بڵێن ئەمە فەرقی ژن و پیاوە، هەموو چەک ئەڵەگرین دیفاع لە خاکی خۆمان ئەکەین. من وەکو کوردێک لە تاوارگە ڕێز و سڵاوی تایبەتیم هەیە بۆ هێزی پێشمەرگە کە پارێزگاری لە مافەکانی نەتەوەی کورد دەکەن. کورد خوێنێکی زۆری ڕشتووە بۆ ئەوەی کە مافەکانی خۆی پارێزێت ئێستاش کە کەوتوینەتە ناو مەوقفێکی واوە دەبینین کە چۆن دژمنانی کورد نەیارانی کورد دەیانهەوێ مافەکانی کورد هەر وەک سەردەمی سەدام چۆن ئەو مافانە زەوت دەکرا و پێشێل دەکرا ئێستاش ئەوانە بە شێوەیەکی دیکە دەیانهەوێت هەر ئەو مافانە بەو شێوەیەی جاران زەوت بکەن و پێشێلی بکەن. یەکگرتوویی هێزە سیاسیەکانی کورد بە گشتی بۆ بەرگری کردن لەو هەوڵانەی کە دوژمنان دەیدەن بۆوەی کە کورد ئەو هەق و حقوقەی کە هەیەتی پێی نەگات پێشێلی بکەن زۆر زۆر گرینگە و من زۆر زۆرەوە بە شتێکی باش دەبینم هێزی پێشمەرگە بەگشتی هێزە سیاسەکان هەمویان یەکدەنگن لەسەر پارێزگاری کردنی مافی کورد ئێمە لە تاوارگە هەمومان پشتگیری لەو هەوڵانەی حکوومەت هەرێمی کوردستان دەکەین کە یەکدەنگ بوون و بەرامبەر بەو هەوڵانەی کە مالکی داویەتی بۆ ئەوەی کە ئەو شارانەی کە سەر بە کوردن و سەر بە کوردستانن بڵێن شارە کوردەکان و دەیانهەوێ بە شێوەیەکی ئەو شارانە لە دەستی کورد دەربێننەوە بە نێوی ئەوەی کە حکوومەتی ناوەندی دەیهەوێت بەشدار بێت لە لەو مەنتقانە و هێزی خۆیان بنێرن. من بەش بە حاڵی خۆم وەکو کوردێک لە تاوارگە پشتیوانی خۆی خۆم بە تەواوی دەردەبرم و ئامادەین وەکو کورد من دەتوانم ئەوە بە ئاشکرایی بڵێم کوردەکان لە تاوارگە بەشی زۆریان ئەگەر نەڵێم هەمووشیان بەڵام بەشی زۆریان لێرەدا لە جبهەیەکی دیکەدا ئامادەن بۆ پشتگیریکردن و ئەگەر پێویستیش بێت واز لە هەموو شتێکی خۆمان بێنین بگەڕێینەوە بۆ وڵاتەکەمان و بە خوێن و گیان پارێزگاری لە مافەکانی کورد بکەین. مالکی بە پارتیا خوا دەست پێ کرد دعایەتە چ تلفزیۆنەتی محەلی دە چ عالەمی دە بالاخص جەزیرە و عەرەبی وانە دەست پێ کرد دعایەتێ ئێ لەسەر حکومەتا ئەقلیمی کوردستان. ئەڤنا خۆتەتەک بوو ji ber ku xuya dike tiştin hene li pişt zimanê Malikî dixwaze ku ino dextek mezin li Kurda bike heta ku karibin ino mintiqa Kerkûk bi şeklekî ji eşkala ji disê Kurda derxênin. Dextek ji bo qanûna 140 hinekî tesîra wî kêm bikin yanî. Newayetê Malikî serê sedî sed yanî ne rast in yanî esas jê re nîne yanî. Weke Kurd îro çi dext çi alîkarî ji me tê xwestin ji va Kurdê dî bilexes heta neyê Kurdistana Iraqê em musteed in bi kafet eşkal dam madî eskerî em karin ku alîkariya wan bikin yanî. بە ئومێدی خوا، بە ئومێدی خوێنی ئەو شەهیدانە، بە ئومێدی خوێنی ئەو ئەنفالانە سەرکەوتوو ئەبین و ئیشەڵا ئومێدەواریشین شەڕ نەبێ هەر وەختێکیش حەرەکە بێ شەڕ بێ من وەک خۆم من وەک خۆم وەک عایلە وەک بنەماڵە حازرین بە دڵۆپ دڵۆپی خوێن وەک ئیسپاتمان کردووە ئیسپاتی کەین وەک ئەیلول و گوڵان سەردانەوێنین لە بۆ خاکی کوردستان بۆ هەموو وەختێک.